Niha jî em ê berê xwe bidin bajarê Dêrikê li wê dekê nûçeganê me Diyar Hesam li gel me hazir e. Diyar dema te xweş be. Diyar ji xwe do daxuyaniyeke hevbeş hebû weke min behsa wê kir. Gelek partî ne razî ne ji vê yekê, hemû partî ne razî ne. Bi daxuyaniyeke hevbeş bi zelalî gotin qîma me bi vê biryara hikûmetê nayê. Gereke kursiyê me di berlemana Sûriyê de ji çaran bêtir be, nêzîkî çilî be. Partiyên siyasî li Dêrikê çi dibêjin, nerîna siyasetmedaran çi ye? Heger pirsek sereke bi rastî derdikeve pêş diyar. Yanî heger hikûmet bi vê biryara xwe ma û serê xwe eş kir neguhert. Êdî çi di nava destê partiyên Kurdî de heye gi bikin? Belê Aras, dem baş te re hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe berê ku ez behsa vê çend xalên giringî te anî ser ziman, em dixwazin behsa şanda Kurdî bikin ya ku di 26 meha çaran de 2025 an li Qamişloyê hate avakirin, hate çêkirin di wê konferansê de, konferansa yekrîzî û yekhelwesteya Kurdan. Ev konferans yan jî ev şand hate avakirin da ku îro Li ser van mijara bisekinin, li ser ve siyasetê ku hikûmeta demkî ya Şamê li ser gelê Kurd dide ferzkirin. Îro behsa çar kursiya dike ji gelê Kurd re ku îro beşê duwemînê li Sûrî de pêwîst e wek ku duh partiyên siyasî jî bi daxuyaniya xwe de gotin ku pêwîst e herî kêm 40 kursî Kurdan hewe. Lê ev şanda Kurdî ya me behsê kirî hate avakirin û hate birêxistinkirin da ku îro li ser van mijaran bi hikûmeta demkî ya Şamê re bide û bistêne. Lê mixabin em dibînin, Ji wê rojê ve ev şanda kurdî tenê weke nam maye, tenê weke şand maye, ti gavên wê cidî, ti di gavên wê erînî li ser rûyê erdê ji wê rojê ve nehatine çêkirin û ti danûstandinên wan ne bi hikûmeta demkî ya Şamê re û ne di nava xwe de jî weke PYD û ENKS û partiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê em dibînin zêde civînên wan jî nîne, zêde komxebatê wan jî nîne li ser rûyê erdê. Aras rastî me behsê kir ku ev şanda hatiye avakirin ya ku ji deh kesan pêk dihate, pêwîst e îro di van demên dîrokî û hesas de Yê ku Rojavayê Kurdistan têya derbas dibin bi hikûmeta demkî ya Şamê re bide û bistîne. Lê wekû Serokê ENKS'î jî Mihemed Simaîl ji beriya du rojan anî ser ziman behsê kir ku ev şande mirov dikare bêje têk çûye. Lewma ev sedema vê têkçûnê çi ye? Çima ev şande bi ser neket? Çima konferansa yekrîzî wek helwestiya Kurdan ku xewna gelê Kurd bû ne tenê li Rojavayê Kurdistanê lê li seranserî Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê ku li wê konferansê de beşdar bû amade bûn, Xewna gelê Kurdî ku ev konferans pêk were hemû partî li hev kom bibin û şandekî ava bikin. Lê ev şande wek me gotî tenê weke nam maye, tenê weke şand maye. Lê gelek caran jî her çendîn hikûmeta demkî ya Şamê jî ev vê şandê qebîl nake. Gelek caran vê şandê xwest ku hikûmeta demkî a Şamê re bide û bisine li ser ev bêjin xala gelê Kurd li di Sûriya nuh de di cihê gelê Kurd û cihê Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî be. Lê her çendîn ev şande ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve jî Nayê pêşwazîkirin. Aras ez dixwazim vi derê peyama hevserokê PYD'ê li bajarê Dêrikê Birêz Ciwan Hesen em peyama wî bigirin derbarê va çend mijarê girîng de ê me ku me niha anî ser ziman. Birêz Ciwan dema we baş bin. Dem baş. Pirsa herî ser. Û ji bo hemû temaşevanên Ronahî TV ser. Gelek spas. Pirsa me ya sereke ew e ku ev şanda ku ev şanda Kurdî ya ku di konferansa 26 ê meha çar meha çaran de 2025 an hate avakirin çima we na weke nam maye weke şand maye? Yanî berî her tiştî Konferansa Yekrêziya Kurdî xwesteka gelê Kurd û pêwîstiya gelê me yê Rojavayê Kurdistanê û em weke erkekî stratejî lê dinêrin weke Partiya Yekîtiya Demokratîk. Ser wî esasî jî ew konferansê ku encamê wê de yekrêziyek hatî imzekirin, şandeka Kurdî derketî ji bo me heta weke roja îro jî Em weke stratejî lê dinerin û em ji bo wê em bi israr in ku ew heta dawî wê karê xwe û erkê xwe bibe pêkanîn. Lê em bi rastî di dema çûyî de salek zêdetir ew şanda ku derketî a ku bi navê gelê Kurd, bi navê Rojavayê Kurdistanê gereke biçûwa erkê wê sereke guftûgû li gel em bijin ji bo mafê gelê Kurd hatiba kirin. Mixabin hikûmeta demkî a Şamê ew esas negirt. Em bi goman in rastî çima heta niha ew şande neçû û ji bo mafê me, ji bo destûra Sûrî, ji bo Sûriyeke nû, Sûriyeke demokratîk gelê Kurd tê de wê çawa bê, rewşa gelê Kurd wê çawa bê. Yanî ser vî esasî jî em bi goman in çima heta niha şanda ku ji konferansê Yekriziya Kurdî derketî heta niha neçû Şamê an jî em weke dî bêjin. Bi zanebûn ew şand qebûl nekirin. Ji bo wê jî em bi israr in. Dema ku şanda bi navê temsîla hemû civaka kurdî dike, hemû partiyê siyasî cihê xwe tê de digirin, ser wê esasî ew şand gereke biçe û di vê guftûgoyê de, di vê diyaloga ku niha tê çêkirin û di Sûriya nû de mafê gelê kurd gereke ew nîqaş bikin. Em bi wê israrê ne û em dibêjin xira nebûye. Yanî tiştê ku niha tînin ziman heger beşekî xwe jê da alîkî na em tersî wê dibêjin soza me ji gelê xwe re dayî weke Partiya Yekîtiya Demokratîk ew yekrêziya kurdî berdewam e û wê berdewam bimînê. Çiqasî beşên ku hene an jê weke we jî anî ziman serokê ENKS'ê bi vî rengî wek daxuyanî da an axaftinekî wisa kir, lê em wisa nabêjin, em bêjin roja ev konferans hatî çêkirin ji bo gelê me weke serkeftinekî bû, ji bo gelê me keyfxweşiyek bû û heta niha jî em wê soza ku me bi gelê xwe re dayî em ê bi vê yekrêziyê, bi vê şandê em ê dîsanê kar û xebatê xwe bidin meşandin û ji derveyî wê Em dibînin şaş e ku yek alî bên nîqaşkirin an jî temsîla gelê Kurd hemû ku di nêv de nebê. Belê niha te gelek tişt anî ser ziman li ser mijara ev şanda Kurdan ya ku di konferansê de hatiye avakirin. Lê niha mijara herî sereke ku niha lêva ku ti ser dan û standin tê kirin, hikûmeta Şamê dibêje ku çar kursî ji gelê Kurd re hatine xesandin di Sûrî de ku cihê xwe bigire. Duh partî siyasî jî rastî bi daxuyaniyekê peyam dan ku divê herî kêm 40 kursiyê Kurdan hebe. Lê pirsa bi derê ku di hikûmeta Şamê ger israr kir ku tenê çar kursî ji bo gelê Kurd be. Wê demê wîn wek partiyên siyasî, wîn wek partiya PYD li Rojavayê Kurdistanê wîn xwedî çi helwestê bin ger israr li ser mijara çar kursiyan hat. Wek ku hûn dişopînin doh di civînê partiyên siyasî û em jî di nêv de çêbûn ji bo vê mijarê taybet ji bo yanî rêjeya Kurd di parlamentoyê de ser wî esasî jî daxuyanî jî derket û ser vî esasî em weke partî û ne tenê partî gelek partiyên siyasî kurdî piraniya wa em vê Îçhaf dibînin di heqê gelê Kurd de. Em dibînin ku siyaseta Be'es a hikûmeta ku bi rastî jî demekî dirêj gelê me iqsa kir, niha ew didomê û ew siyaseta ku înkarê, siyaseta ku neqebûlkirinê, ser vî esasî jî em ê wê ti carî qebûl nekin. Di daxuyanî de jî fermî Ew partiyên siyasî em jî di nêv de me got ev rêjeya ha temsîla gelê Kurd nake lê ya herî em bêjin gereke weke rêjeya Kurd 20 sedê di Sûrî de gereke herî kêm 40 kursiyê yê di berleman de ê ku temsîla bi rastî heqîqeta civaka Kurdî, heqîqeta netewa Kurdî û mafê gelê Kurd bikin. Ser wî esasî ew mafekî me yê rewa ye û ji bo wê jî em ê vê em bêjin çar kursiyê ku dane em ê qebûl nekin û em ji bo wê jî di hevdîtina û di nîqaşê ku di navbera me û hikûmetê de jî dibe yanî mesajê me jî ji bo vê heye. Em me nerazîbûna xwe û neqebûlkirina xwe jî daye xuyakirin û em fermî dibêjin yanî em wê rêjeyê em weke Partiya Yekîtiya Demokratîk bi rastî jî kêm dibînin û herî kêm gereke gelê Kurd bi îdî di Sûriya nû de, îdî di perlemanê nû de, di her cihî de gorî em bijin qotê xwe yê ku derdikeve fermî di cihê navendê biryarê de û hemû tekoşîna me di vî alî de ye niha. Spas xweş serçava. Belê Aras, peyama hevserokê PYD'ê li bajarê Dêrikê Birêz Ciwan Hesen jî bi vî rengî ye. Ji xwe rastî dibêjin ku ev niha siyaseta hikûmeta demkî ya Şamê li ser gelê Kurd dide meşandin, eynî weke siyaseta hikûmeta Be'es bû ku çawa li ser gelê Kurd da meşandin û siyaseta înkarê li ser gelê Kurd da meşandin. Îro jî ev hikûmeta demkî ya Şamê heman siyaset li ser gelê Kurd dide meşandin ku dibêje pêwîst e çar kursî ji bo gelê Kurd hebe lê rastî jî ev jî ne ji aliyê PYD'ê ve û ne ji aliyê partiyên siyasî ve ku duh daxuyaniyek jî dan ne ji aliyê gelên Rojavayê Kurdistanê ve dê neyê. qebîlkirin û neyê pejirandin jî. Dibêjin ku em ji 20 ji Sûriya nuh de ne rastî di pêwîst e 40 kursî me di Sûriya nuh de hebe, divê herî kêm 40 kursî be. Ji xwe rastî jî a rast dibêjin em bi ti awayî çar kursiyan qebûl nakin û em ê tekoşîna xwe li ser vê esasê dewam bikin. Li ser mijara yekrîziya û şanda yekrîziya gelê Kurd jî ya ku di konferansa yekrîzî wek helwesta gelê Kurd a jî hatiye avakirin, Birêz Ciwan Hesen hevserokê PYD ji me re da diyarkirin ku niha rastî serokê ENKS'ê beriya du roja bi daxuyaniyekê da ku ev şande mirov dikare bije ser neketiye lê dibêje em weke Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD em xwedî vê şandê ne em xwedî soza ku me di konferansê de ji gelê xwe yê Kurd re û ji gelên Kurdistanê re dane ku em xwediyê vê şandê ne em ê xwediyê vê sozê bin em li pey vê şandê ne em bi xwediyê ku ev çi ev şande me hatiye avakirin, em heta niha jî bi vê şandê re ne, wekî ku Serokê ENKS'ê dibêje ev şande têk çûwe, weke PYD dibêje berovajî wê ev şande têk neçûwe, ev şande hê cihê xwe ye, em xwedî vê şandê ne, çi danûstandinê me bi hikûmeta demkî ya Şamê re hebe jî li ser navê vê şandê em ê bi hikûmeta demkî re bide û bistênin, xwediyê wê sozê ne jî Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ku wê her tim tekoşîna we li ser vê esasê dewam bike heta ku mafê gelê Kurd di Sûriya nû de misoger bikin. Heta ku sîstemekî demokratîk û aştiyane ku hebûna gelê Kurd di Sûrî de misoger bibe, hebûnekî derheqê hebûnekî heqê gelê Kurd di Sûriya nuh de misoger bibe, wê her tim wê her tim ber xwe bidin heta ku mafê gelê Kurd di Sûriya nuh de misoger bikin. Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD vê peyamê didin ku em ê her tim li ser vê esasî tekoşînê bikin, em bi ti awayî çar kursiya qebîl nakin, divê herî kêm 40 kursiyên Kurdan di Sûriya nuh de hebe. Belê diyar gelekî spas ji bona kê te. Her wiha min spasiya mêvanê te jî dikin li ser nêrîna wî ji bona kê zelalkirina vê şandeya Kurdî ya ku hatibû avakirin ev salek di ser re derbas bûye. Gelekî spas nûçeganê me Diyar Hesam ji bona kê ragihandina van agahiyan ji bo temaşevanê me bawekî zindî ji bajarê Dêrikê.